li ûrey me şervanên encûmena Babeya leşkerî de amadebaşiyê de ne. Li bajarokê Ûraymê ku 15 kîlometran dikeve rojavayên Mînbîç şervanên encûmena Babeya leşkeriyên ser bi Hêzên Sûriya Demokratîk ve li ser çeperê rûbirûbûnê çekdarên Mertala Feratêyên ser bi Tirkiye û çavdariyê dikin dibe. Li gor encûmena Babeya leşkerî piraniya demê şer û pevçûn di navbera wan û çekdarên Mertala Feratê de derdikevin. Li Ûrmê çend hêzên dijbar li ser çeperên şer dimînin wek Hêzên Sûriye, Rûsya, Amerîka, Tirkiye, Mertala Ferat û Hesedê. Fermandarê encûmena Babeya leşkerî Ebu Yamîn dibêje, niha em li çewlika Kaviklîne beramberî Mertala Feratê ne, em li gel pasvanên sînorên Sûrî ne, her gav şer û pevçûn di navbera me û wan de derdikevin lê niha êrîş kêm bûne. Li Rojava û Bakurê Mînbîç çend hêzên dijber li ser çeperên şer dimînin wek Hesede, Hêzên Rûsya, Amerîka, Tirkiye, Mertala Ferat û hêzên encûmena Babeya leşkerî ku ser bi Hesedê ve ne. Fermandarê encûmena Baba leşkerî Cemal Ebu Cumeha jî got em li bajarokê Ûreymê ne nêzîkî çeperê rûbirûbûnê ne ku dikeve navbera gundê Yolanî û Cib Mexzûm li vê derê hêzên encûmena Babeya leşkerî li gel hêzên pasevanên sînorên Sûrî bi hevahengiya polîsên leşkeriyên Rûsyayê dimînin. Çekdarên Mertala Feratê êrişên berdewam ser gundên deverê dikin gelek caran çeperê rûbirûbûnê bi giştî vedikeve lê navenda Rûsî li Ûreymê li gel pasevanên sînorên Sûrî bi hevahengiya encûmena Babê dewriyan li ser çeperê şer pêk tînin. Dawiya havîna 2016 şervanên Hesedê bi piştîvaniya Amerîkayê bajarê Mînbîç ji destê Daişê derxistin. Di hezîrana 2018 de Amerîka û Tirkiye bo Mînbîç rêkeftinê de dewriyên hevbaş îmzakirin, Tirkiye dixwaze bi her awayîyê pege ji Mînbîçê derxîne, lê stratejiya û berwendeyiyên aliyên milmilanîya pirsa Mînbîçê kiriye girêka kor.